Di serî de derbasbûna heftemîn ya Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şingalê li tevahî gelê Êzidî û bi taybetî gelê Şingalê em pîroz dikin. Li Berêz Ocalan pîroz dikin, li tevahî şehîda pîroz dikin. Rê û rêbazên ku şehîda di vê xetê de, di vê dozê de dayîne meşandin tiştê ku mayî em ê berdewam bikin ji ber ku bi Saya wan şehîda ev meclisa avaker destpêka fermanê hate damezrandin yan jî hate avakirin. Bêguman di van her heft salên derbasbûyî de bûyerên gelek giran ji bo civaka Êzîdî çêbûn, taybet li Şingalê de em bêjin. Şehîdên bedîlên giran me dan. Ji destpêka şehîdê yekem de hetanekî şehîdê me yê dawiyê yê hevserokê Desteya Rêveberiya Xweseriya Şingalê Şehîd Merwan Bedel, Em hemû şehîdên azadiyê, şehîdên şoreşê, şehîdên 74 fermana em bi bîr tînin, bi rêzdarî, bi hurmet li hember bîranîna wan bejna xwe ditewînin. Bi rastî wek me îşare pê da me got gelek merheleyên hesas em li gelek şerên taybet re derbas bûn. Hem ji destpêka fermanê ew xincera ku ser bi je'r li pişta gelê me yê Êzidî bi xiyanet karên weke PDK'ê yeke li pişta civaka Êzidî dayîn. Ji wê demê de zarokên Êzîdiya, keç û xortên Êzîdiya, dayikên Êzîdiya, ciwanên Êzîdî rabûne ser xwe û şerekî bê navber siyasî, diplomasî, eskerî, îdarî di hemû aliyan de hemberî dijminên vê civakê dane meşandin. Heta roja îro jî ew şer tê meşandin, bê navber tê meşandin. Lê civaka Êzîdî Ne amade bû ji van cînosayda re, ne amade bû ji van em bêjin komkujiya re, ne amade bû ji vê derbederiyê re. Lê wisa xiyanet li civaka Êzidî hat kirin. Ji ber wê Meclisa Avaker jî wextê hatiye damezrandin li ser wî asasî yek cihê xiyanetkara êdî li ser vê axê nebê axa ku wan hêlayî. Kesên ku bûyîne sedem ku ev Êzidî rûbirûyî cînosaydê bûyîn, Carek dî nikaribin vegerina ser axa Şingalê û desthilata xwe li Şingalê bidine meşandin. Yan jî rêveberiya xweser wî karî dide meşandin ku êdî dixwaze xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe, hewceya xwe bi ti hêzan yan jî ti kesan yan jî ti kutlatê siyasî nabîne ku bê careke dî xelkê Şingalê bi rê ve bibe. Bêguman heke em behsa hinekî şerê taybet jî bikin di van salên derbasbûyî de gelek pîlanên qirêj Ji aliyê nedostên civaka Êzidî ve, ji aliyê dijminên civaka Êzidî ve li ser civaka Êzidî hatin meşandin. Yek ji wan nimûna em îşare pê bidin îtîfaqiya Nehî Cotmehê li navbeyna hikûmeta Hewlêrê û hikûmeta Bexdayê bi hevkariya Tirkiye heger hat meşandin dixwestin îradeya civaka Êzidî tune bikin, dixwestin rêveberiya xweser tune bikin, projeya rêveberiya xweser em bêjin binpê bikin. Lê berxwedaniya civaka Êzidî, berxwedaniya xelkê Şingalê, berxwedaniya dostên civaka Êzidî rê neda ku yek ji wan xala were cîbecîkirin yan jî were tetbîqkirin. Li ser wî asasî gelek pîlanên diyên qirêj li ser civaka Êzidî hatin meşandin. Lê civaka Êzidî bi berxwedaniya xwe, bi îrada xwe ew biryar û pîlan û projeyên dijmina vala derêxistin. Pîlanên cor bi cor li ser civakê hatin meşandin, li ser asayîş hatin meşandin, li ser YBŞ'ê hatin meşandin, li ser rêveberiya xweser hat hedefgirtin. Ji hemû aliyan de lê êdî vê civakê xwe nas kiriye, êdî vê civakê îradeya xwe heye, êdî vê civakê zanebûna xwe heye, êdî vê civakê siyasetmedarên xwe heyne, rewşenbîrên xwe heyne, zanayên xwe heyne. Kesên ku karibin vê civakê bi rê ve bibin êdî bûne pêşengên vê civakê. Tu kes nikare êdî weke berê 2014 vê civakê di destê xwe de bi kar bîne. Ji bona wê em derbasî sala 80 dibin ya Meclisa Avakir yan jî Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şingalê. Em bi hêvî ne ku ev sal yan jî em bêjin sala nû 2022 heke em dikevnê tê bibe saleke xêr û xweşiyê bi ser tevahî mirovatiyê de kesê ku însanetî li bal hevê, mirovatî li bal hevê ne tenê civaka Êzîdî. Ji ber ku sebexka bahweriya me jî de, sebexka olî jî de dibêje ya Xwedê tu xêrê bidî 72 mileta û me jî teve. Em ji tu kesî em yanî naxwazin meseln zilm li tu kesî bête kirin lê em naxwazin zilm li me jî bê kirin. Yanî dema ez dixwazim bi gotineke Berêz Ocalan bînim ziman dibêje hêza dinyayê hemû bibe yek û were ser me ez dest jê re danaynim. Dema ku hêza dinyayê hemû jî li pişt me bê. Em êrîşî ser kesî nakin. Rêveberiya Xweser jî eynî vê nimûnê dibêje yanî em bêjin tiştê ku Birêz Ocalan dibêje Rêveberiya Xweser jî dibêje em êrîşî kesî nakin lê dema ku kesek jî êrîşî me bike em ê li ber xwe bidin. Em mafê xwe dixwazin, em heqê xwe dixwazin. Tiştekî derveyî destûrê Iraqê û yasayên Iraqê me nekiriye. Her tişt jî li gor wê me daye meşandin. Projeya Rêveberiya Xweser jî dem nîvê hatiye kirin. Careke dî em dibêjin bilanekê de serê civaka me sax be. Şehîdên me yên destpêkê hetanekî yên dawiyê jî hemû jî ji bo me belkî bedîlên giran in lê her bedîlekê ku em bidin, her şehîdekî ku em bidin ew dibe sebeb ku heger projeyê me meztir bibe, heke îradeya me xurttir bibe, hêza me xurttir bibe, zeîfbûn me re çênebe, em bitir karibin yek û du bigirin. Em bi hêvî ne ji civaka xwe ku êdî destê xwe bikin destê yek de. Merhelekî hesas e ku civaka êzidî tê re derbas dibe. Wek gotineke me beriya jî heye dibêje ke di dua kire tefaq û tebayî karin çiya hildine ser çiyayî. Ji ber wê hêviya me ew e ku xelkê me jî bibine yek dest. Êdî bes e ji van pîlan û projeyên qirêj yên dewleta Tirk û hevalbendên wê û nedostên Êzidiya ku li ser vê civakê bidine meşandin. Êdî ev civak dixwaze bi kerasekî nû derkeve. Dixwaze êdî Xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe. Êdî dixwaze wê xeml û xweşikbûna xwe ya heke pê hatiye naskirin yan jî pê hatiye pênasekirin dixwaze êdî wê xweşikbûnê derîne. Ji ber wê careke dî em dibêjin ewa jî saeta we xweş.